Keşeyen ku di navbera Serokkomar Erdoğan û Serokvezîr Davutoğlu da hebûn bi wergirtina rayedariya ji destê Davutoğlu ya bi cîkirina serokên parêzgeh û navçeyan mezintir bûn. Di hevdîtina roja çarşemê ya di navbera Serokkomar û Serokvezîr de biryar hatê dayin ku Davutoğlu dest ji serokatiya giştiya AK Partiyê û ji serokvezîriyê vekişe. Çavderên siyasî dibêjin Davutoğlu ji ber têkoşîna iqtidara navxeyî mecbûr maye ku dest ji karên xwe berde. Kendi ekibine Ev tişta dihat payîn. Dusê mehên ku dihat axaftin. Birêz Serokvezîr hewl dida ku ji bo tîma xwe qadekî veke. Li vê yekê Serokkomar aciz kir. Ev têkoşîneke di navbera aliyan da bû. Di encama vê têkoşînê de Birêz Davutoğlu mecbûr ma ku îstîfa bike. şeyin başbakanın Lijneya navendiya reveberiya AK Partiye biryar da ku du 22 Gulanê da kongreya xwe li dar bixe. Davutoğlu daxuyand ku dê ev di kongreyê da nebe berendamê serokatiya giştî. Refik değişmesindense bir genel başkan. Eger ku armanc giringin, divê em hemû mihesebeya xwe bikin. Di şewrên min ên divê mijarê de ez qanî bûm ku wê guhertina serokatiyê baş bibe. Divan şert û mercan da ez naxwazim ku careke din bibin berendamê serokatiya giştî. 5 ay önce büyük bir seçim zaferi kazanmış. Dê di kongreya 22 Gulanê da serokekî nû yê giştî jê bêhil bijartin û di ev kes di heman demê da peyvira serokvezîrtî jî bi reve bibe. Li devsa Davutoğlu dê kî bibe serokê partiyê hîn jî nediyare. Lêbelê li gorî agahiyan navên Wezîrê Dadê Bekir Bozdağ, Wezîrê Ragiyandinê Binalî Yıldırım û Wezîrê Enerjiyê Berat Albayrak derdikeve pêş. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.